Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelkekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Di vê xeleka me ya hanê de taybet ku wekî klîba Dirbêsiyê FM em tê de bûne mêvanê Dayika Fatma. Dayika Fatma jî li gundê Rîhaniyê dimîne. Bi hev re ji nêz ve jî jiyana wê bêhtir jî em nas bikin. Belê kesên ku niha li me temaşe dikin ji xwe dayika me jî hat niha jî li vir hazir bû li pî me jî rûniştiye bi hev re ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehlen û sehlen xêr hatin. Çawa ye rewşa te çi ye? Wala elhemdulillah sax bin dê ji xwe razî bin. Yadê ji xwe me navê te nas kir navê te dayika Fatma ye. Niha jî em jiyana te jî nas bikin taybet ku destpêka jiyana te li kîjan gundî bû li kîjan deverê bû? Em ji ewil de el vir in. El sorsor kê bû li vê der mizewec. Belê. Ji xwe yanî destpêkê em bêjin zaroktiya xwe bi giştî te li sorsorkê derbas kir. Eh, ji li wê dera bû me mîca hatin vê de. Bi Xwedê jiyana me bi tabê çû. Ewil Tiştek bê rehetîn tune ye. Erê wela. Belê. Tab bêrî û pez û dew û kilan û ava hêlê we nediyê. Na me nedî. Lê em ji wek dayikê wek te dibihîsin. Em nas dikin karê berê bi çi awayî bû, çilo bû, çawa diteebî. Erê la wela me ezab gelek xwar. Belê. Elhamdulillah. Behsa wê ezabê bik. Yanî karekî çawa bû? Her karek jê we çawa we dest pê dikir, we çawa bi dawî dikir? Dibû havîn, sê meha me pûş danî bi ereba, me hûr dikir derasa, me bi şalka dikişand loda. Belê. Em diteebîn. Buharî giş bêrî bû, em diçûn heya gundê Hemîd belkî hûn nas dikin. Sor sorka wî alî. Belê. Û em teebîn welela. Em diçûn bêriyê û em dihatin û herrî û kar û emel. Em rehetî tune bû. Belê, bêrî çi ye? Bêrî me çû pez didot. Me pez didot, me şîrê xwe tanî şivan ber pez diman li çolê. Belê. Dibû sibe car de em diçûn. Rûyê du cara em diçûn. Belê. Niha ew bi xwe li kwî derê bû? Hûn diçûn kwî de? Tûkê hûn diçûn? Ez û zilamê xwe bûn û gormê min hebûn te dî xwe hêwî. Em diçûn. Tiyê min hebû. Ana îca giş çûn. Keçika mêr kir. Û ew jî rehma Xwedê li wan dido çûn mirin tiyê min û zilamê min çû. Erê bi Xwedê. Me bi vî halî derbas kir. Elhemdullah. Ana jiyan xweş bûye hebkî. Rehetî çêbûye ne wek berê. Yadê mesela niha dema hûn diçûn hûn te got tenê destpêka havînî hûn diçûn ne wilo herî bêtir di havînî de. Buharî bêrî bû û havînî jî pûş bû û kar bû û derase bûn û eh. Belê. Yadê niha dema hûn diçûn we çawa rojê xwe li wê dera derbas dikir? Te dî û te digot di rojê hûn du cara diçûn. Eh, sibê em saet heşt diçûn, êvarî saet çar em diçûn. Belê. Eh, heya em dihatin mixrib dibû. Mesela te çawa di wê dema hanê de tensîq dikir? Zarokê te hebûn wê çaxê? Zarokê min jî hebûn, biçûk bûn. Belê. Erê wela. Pîra min cem wan bû. Erê. Xwarin, tiştê girêdayî zaroka wan, muqatabûna li ser Erê çawa li wan muqate bû heya em dihatin ma. Belê. Xwarina gi dida wan. Te dî xwarina dixwar dida wan. Belê. Heya em dihatin ew disekinandin. Em ereba diçûn berê erebe û belkî we erebe dî nedî. Na em negihan ser. Heşa ker bûn te dît ke. Belê. Hesp bûn ker bûn dixistin erbana em diketênê em di. A carna te dî li orta sûkê wan ne. Belê. Digerin erebe em bi wana diçûn. Seyare tune bû. Xebera te. Erê wela. Jan ha elhamdulillah seyare pir bûn. Belê. Yadê niha em bêjin meselen wekî din te çi kar kiriye? Taybet niha em qala heywana û ev bikin. Ekîd heywanê te jî hebûn. Erê heywanê me hebûn erê erê heywanê me hebûn çawa. Ano ka wele em çi karî dikin ana car di pez heye wekî di heywan tiştek tune pez tenê ye. Em ji xwe şivan li ber in. Lawkê me wev tenê ye. Yek li beled zewicî yek Kurdistanê ev ya li cem min e. Bavî wî çû ew tenê ma. Ew dixwe hê xwe li cem man. Kes nemaye rê wan. Ê niha ya dê mesen hezkirina te ji xwedîkirina heywana çiqasî heye? Te çiqas ji wan hez dikî? Wele law ji wan hez dikim. Heta niha jî heywan tune bi sebira min nayê. Xwedê. Êdî dayikê me jî giş dibêje nuqtê bihna min teng bi ya bexçe. Darê me ya jî heywanê me ez berê xwe didim wan. Ille me re karekî ji xwe re derxist. Sebra me nayê wek ê niha bê kar nika. Îca ana Xwedê la nigê min dêş ez nema karim kar bikim. Ana tu nigê te dêş silamtiya xêrê be. Bes tu rûniştiyî ne sebra te tê. Na ille ez derkevim. Ille ez derkevim nav heywan, nav eloka, cem kuleka yanî nabe ez rûnêm sebra min nayê Xwedê. Ya dê niha wekî din te çi kar kiriye? Mesela ji xeyrî bêrî û em bêjin pûş. Ya dê wele mama ça em diçûn me pembo diçinî. Ji xwe niha ez bawer im dema wê yî jî. Erê erê. Çend sal em çûn pembo jî me zarokê xwe hinek dihiştin me hinek dibirin em diçûn heya me xelas kir em dihat. Dîsa jî tu grûpa xwe yê destpêkê hûn diçûn malbatî giş. E malbatî bû. Ez ji ewil di malê de em derneketim te dî giş li cem zewicî nû. Belê. Erê wala. Mesela niyadê dema we navber distend îstîraha we xwe îstîrahet dikir. Te dî ille tu bikî neke keçik wextê li hev dicivin nîqaş û ştegalî çêdibin. Erê. Mesela we behsa çi dikir, çi bala we dikişand? Ma me çi behsa çi dikir? Me qala kar û şixulê xwe dikir. Me qala çi bikin? Ya te do çi firavîn çêkir û danê sibaha bi jî kaz her malê zê çêkir. Em ê nanê xwe lêxin, em ê meselen ava xwe deynin, em ê heywanê xwe êm bikin. Erê wala ma çi heye? Miselên ya dê ez bêjim te zarokê xwe çawa mezin kir û ev karê wilo bi teeb te dî karê berê jî teeb bû. Zarokê me jî bi ezab mezin bûn. Me re rastî bêje. Erê wala. Em li wan ve nedihewiyan. Em zarok jî feqîra li erdê bûn. Erê çawa. Zarok mihtac herî zêde. Erê erê. Me gelek kêmanî jî dî. Me feqîrî jî dî. Elhemdullah. Ana. Ana baş. Tiştê baş ku mere karê xwe bi destê xwe bike. Erê. Yanî niha meselen tu çiqa behsa wê bike tiştê berê wextê tê bîra te. Tu bike neke kêfxweşiyeke di hundirê me re çêdibe. Belê wele. Ana ekîd sûretê we jî hen wêneyên we henin dema hûn li wan vedigerin çiqa tiştê we tê bîra we. Erê çawa tê bîra me re karê me dikir wele la nîvê şevê ez radibûm. Dew bi meşka bû me dew dikila. Paz çarde pazdeh cî dew dikila heyak ro dihat kî de bi sorim xelas dikir. Bû jî tune bû wê çaxê. Av mav me dicemidan me dixist tişta heya me sibê pê dikila. Ê kamî çilo bikin. Ew jiyana me wilo derbas bû. Û cana elhemdulillah wele ê niha ji xwe re kêf kirin. Ê wek me. Ê wek we ne wek me ne. Wele. Çêtir û xweştir e. Ê me giş bi ezab çû. Ya dê çiqa mere dibêje bi ezab jî çû ne me nedîtî ne tu bikî ne ki mere nedîtibe nabo ki mere dîtibe. Bes dîsa jî wextê dayik ji mer dibêjin kêfa wan tê xweşbûyînekî wê heye. Meselen dayik pir dibêjin çiqa taba wê hebû bes tehm bû şêrîn bû xweş bû. Tab hebû erê îca wek dibê mal şêrîn dibe hingî mere pêr diteebe. Ana ê niha Nizanin mal ji ku tê. Nizanin te'b çilo yê. Wela. Nizanin. Yani te behsa xanî û ev kir. Meselen di dema berê de te dît tu bikî nek xanî bi giştî kelpîç û axe herî zêde. Heya roja îro jî henin. Ê îsal me ê xwe lefandî we. Belê. Herî. Her sal îca de biseyin. Meselen tiliyê te jî lo nediketin nav van wextê te çê. Çawa ma ji xwe giş min çê dikir giş min. Ji min behsa wê bik te çawa çê dikir tu çi qad dê dima. Me herî dikir û me diseyam kefikê. Û em ê malê me emal jî wele tu car me nedigirtin. Tedî dayikê me jî dibêjin me fezeak ji gund da ser hev û me çê dikir. Ê jora wan tenê fezê me çê dikir bes dîwar ma dîwar û lo yanî. Malbat. Malbat. Belê. Heya keçikê me ê xwe hê wan li mal bûn ez û wan bûm. Wan çû mêr kir îca keçikê min li min gîhaştin îca ez û ê xwe bûn. Xwedê îca ê min jî çûn neman. Îca îsal me got la wele xanî giş xerab ez jî nema karim. Rabû reben û lefan biloka me nabîne nuh lefan erê wele herî bû giş herî bû. Hew bes e. Û Her am hûn di hundirê wê dimayê. E e hundirê wê herî wê bes ji derve me got bes em neseyînînin. Belê. E Xwedê ev bû erê wele. Mesela yadê niha çi ferq di navbera her du xaniyan de heye? Mesela wextê ax bi herî bi çawa yî wextê çimento bi çawa yî? Çimento paqijî yanî taba wê carek e. Ê herî salê carkê me re diselihîn. Bes herî xweş e. Heriya na zivistanî germ û havînî jî hên ku wela îsal ê çimento tê dibirijîn alemê xanî wan çimento. Ê me adî xweş xanî heriyê hênik. Erê wela. Edî niha tiştekî din te karê ser dista wan jî nekiribû dema berê. Na wele. Neqiş, tentene. Na, şixulê vana min nekirî. Kulîna te yê li vîna tiştê wilo. Belê kuliya li vîna wele. Çend sî çel be di li vînê me bû. Heya ber beşta ser bermîlê min hiltanî. Erê îca ana giş çû. Ya dê dema berê te dî ya binî kulînê bi xwe hinek bi ax çêdikirin. Eh, kulîn bû. A te jî wilo bû? Eh, a min jî ewlî wilo û vê talca me kiriyan. Belê. Me yan kirîn, Erê. me ji xwe re danî. Îca berê te dî kulînê heriyê kelpîş sê çar heb me ser hev da tanî Eh. û ser wan dar me da tanîn di seyan îca me mal li ser hiltanî. Ya dê niha ez bêjim li gorî re'ya te li gorî nerîna te li vînê te çawa bûn? Te dî dayikê me çi digotin? Tu li çav li kulîna min î li vîna dikeve eger wilo wek mesderê bi te dî bi nav û deng ew dibû. Erê erê. Kulîna xwe tê nasîn. Yana kulînê pir neman sefka me deh mitro bû heya ber beşta min da digirt. Belê. Ê em çar mal ji hevdû veqetiyan. Îcbarî. Îcbarî. Ev malbat ev malbat her yek re cî dînê xwe. Cana bi xwedê pêşeş bedilman û a mal wî dîwarî me hilanî ew Belê. kulîna berê tu bêji tu neyî. Belê. Erê wan. Te dî giş digotin reng reng ê gi neqişandibin ê gi tiştekî tetrîz Carekê min mal hilanî min xelas kir rehmetiya pîra me rehma Xwedê lê bi hat ber malê çû hat got çima te ev li hêfa şalê reş nexistî rasta derî. Ew mal giş bi min danî ezab. Ji bo wê li heyfê Ji bo wê li heyfê erê wele. Belê. Ê berê wilo bû. Belê rast e. Quran. Wek min got wê dayik bi li heyfê xwe û evê xwe taybet kulîna li vîna tê Me naskirin. doşek çê dikirin, me li heyf dideribandin. Me balîf çê dikirin, gijvanê bi nexş me dixistê. Kulîn xweşik bûn wele. Belê rast. Kulînê belê zêde bûn. Îca ana nema. Îca ana şixulê betaniya û sifinc û kes ew li vîn wîn alemê giş firotin û giş xwe rakirin erê wele. Wele ê mîn hene bes hindik man. Eya dêm çar mal ji hev veqetiyan. Ê hew icbarî îca giş ew jî bê veqetan. Erê erê. Ya de niha ev cîhanê ciyê mêşê hunguv ez bawer dikim. Mêşê te hen yan na? Mêşê bi hene wele law kewarê min tije bûn wa to pêr min li wan nerî di doj wan neman çûne heyî bînin nizanim çi re. Birçînê Ew bi xwe yanî xwarina wan heyî li halê Xwarina wan derin kulîlk milîlka dixwin na xwarina wan tune. Ê qey cebe bexçe mexçe tune te dî pembo tune ne. Belê rast e. Qey birçî bûn çûne. Tê kewarê tune. Nanik çêkir nankê vala û giş heyî bîne çûne erê wan. Ya dî niha te fêde li ser wan didît? Na salê berî salekê lawkê me ava ha a herî. Ji xwe li çolê girt anî xistê. Bû sala dinê û caber radan zêde bûn. Wele bûn heft heb, heft heb zêde bûn. Ê wa îca îsal diqeli'in wele. Erê bi xwe. Îsal me heba kungiv ji wan derxist. Salê çîn tune bûn. Birçîn ê me birçîn. Şînkayî li dora wan tune. Ew bi xwe jî baldarî ji wan re lazim in ne miqatebûn. Erê na na miqatebûna wan ev e. Hema tavan têx ber wan û ho. Ma derin çolê. Bi çêra wan tune ye. Belê. Belê niha jiyana te li vî gundî çawa derbas dibe di rojên wek niha de? Wele baş. Tu cîranê xwe dema li hev dicivin. Wele elhemdulillah em baş in em ji xwe cana derdikevin. Pîr mîrê me mirin kes nemaye. Miriyê te bijî. Belê. Erê bi xwedê. Dîsa jî wele rûşna keçika jî xweş e. Erê cahil malan cana tên ê mala tiyê wan tên cem e. Belê. Em ji xwe rûdinên ma çilo derbas dikin we rê derbas. Dibi sibe û dibi êvar û Û ev. Û hew. Belê. Ya din hat tiştekî din jî bêjim. Tu ji gundekî hat gundekî. Meselen jiyana te hat guhertin tê çêbû? Wek adat û teqalîd meselen malbatî çilo in bi hev re? Erê law baş me. Yanî tu guhertin hebû yan na? Na na. Yanî giş çilo wek hev bûn. Em giş wek hev dû. Daweta te çend roj ma? Daweta me roj şevek bû. Hew rojek bû. Dî dayikê me dawetê wan maşallah çar ro pênc ro. Erê berê e berê heft riya def û zirnê dixistin. Amed Hiznê de bû. Belê. Yek merivê wan mir. Belê. Îca dawet çê nekirin. Mala bavê min çêkirin du riya me def û zirnê te ji ber dêlî bû. Û ê wan çê nekirin mala me. Çima we berdêlî dida hev berê? Ê berê xwe adet wilo bû. Niha te jî keçek xwe ya law kurekî xwe yanî em bêjin berdêlî te nedayî. Na me berdêlî çê nekirî. Ê li gorî nerîna te çilo yî berdêlî? Xwedê berdêlî wextê mere li hev dû bike baş û hinek jî li hev nakin. Ê wextê li hev nakin te'de li di malbata te. Erê. Her du cî jî diherimin. Belê. Erê. Elhamdulillah me pevir derbas kir. Tiştek meşakil çênebûn. Tiştê herî baş ev e. İnşallah tim û daîm Xwedê tifaqiyekê têxe nav malbatê de. Hem malbat her û her jî xweştir be. Niha jî gotina te dawî em bivîsin. Dawî tu dixwazî ji me re tişkî bêje. Ez çi bêjim? Hema çi be silavekî te hebe tu ji hin kar bişîne. Sax Rebî. Na wele kesî min li dera tune yanî silav bişîne. Belê. Li me Saeta te xweş bû ya dê. Te xweştir û ser çavan hatine. Ehle û sehlen ser çavan. Sax be spas. Belkî ji we razî be, Xwedê ji we razî be. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe, ji bona we jî niha dibêjim bi xatirê we.